Ku yanî qerarekî dawî were standin û ser wî bendî binûdî ku dikê nivîs bê ser vê meselê bila a dawî bê. Heger ku terefî di du em bêjin Bexda ku îltîzam bi vê meselê nekir dibê ku Kurdistan serbixwe bê. Me ew çend cara em îtîfaq kir wan îtîfaq muxalefe kir. Fe înşaellah ew cara heke ew îtîfaq yê berê nekir Lazim em îtîfaq cedîd dêkin û dê îltîzam baş dêkin. Heke îltîzam nakit em lazim rêkekî baş bo Kurdistan dê dibînin. Endam parlemanêt me li Bexda herdem bila êk helwîst bin, êk deng bin. Ji ber ku herdem rêkeftin di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta merkezî Bexda de tihête kirin. Lê herdem Bexda pêgiriyê pê naketin û xelkê me jî, miletê me jî bêzar bûye. Ji hikûmeta merkezî. Ez bi xwe dibînim di vê kombûnê de vê carê eger sosnamek mabêna her du de hate kirin û Bexda ev sosname bi cih neyna êdî xilas çimkî gelek kombûn hikûmeta herêmê serokê hikûmeta herêmê û serokê herêma Kurdistanê gelek nermî ya ça Bexda ya ji min ve wext jê derket êdî bila kurd ji hemî layekî ve xwe birêve biben ji bo cê yo ji welatê xwe ji ax xwe hemî diçek bila êdî serbixwebûna xwe ev xwe xwe birêve biben.